Êrişên Tirkiyeyê li ser Efrînê ji bo tevahî Kurdan dibe êş û xem. Û dema êrişekî wisa bê sedem were ser Kurdan dibe ku Amerîka xwedî li wan derkeve. Lê heta niha ji bilî daxuyaniyan ti gavekî berbiçav ji Amerîka nehatiye. Ew jî bûye sedema nerazîbûna Kurdan û şîniyên Bakurê Sûriyeyê. Lewma jî komek ji malbatên cangoriyên Bakurê Sûriyeyê çûn noqteyekî koalîsyonê li Başûrê Kobanê û nerazîbûna xwe ji endamên Emerîkî re ragihandin. Gerek wexta em ji dewletê asma re dibêjin xwe însanî dibînin, wek însanê mirovî dibînin, dewleteke demokrat dibînin, em binêrin heta niha tiştek nekirin ji me re. Yanî hêviya me ji wan heye ku vê şerê balafirê jor bisekîne, qetel ama li ser Efrînê bisekîne, zaroka dikuje. Endamên malbatên cangoriyan daxwaza alîkarê taybet ji Amerîka xwestin. Ji ber ew dibînin ku Amerîka hêza herî xort e di dinyayê de û xwe nîşan dide wekî parêzerê nirxên mirovahî û demokratê û niha jî dem e ku xwedî li nirxên xwe derkeve. Ji ber îro ro dewleta Tirkî bi teyarê Amerîka li me dixin. Ji ber hilfa NATO teyarê Amerîkî jî tê de ne. Bi wêna li me dixin. Ji bo wilo jî dewleta Amerîka di dinyayê de dewlet di dewletê ê herî xurt di dinyayê de hene Rûs û Amerîkî ne. Ji bo wilo jî em dixwazin yanî ev daxwaza vî gelê hanê ji bo çi? Ji bo ku ev gelaya xwedî xwedî mafek e. Ev bû 55 roj in êrîşa Tirkiyeyê li ser herêma Efrînê bê navber dewam dike û ji destpêka êrîşê ta niha bi sedan sivîl bûn qurbanî. Ji bo wê jî Kurd li her derê cîhanê çalakiyên şermezarkirinê li dar dixin û daxwaza sekinandina vê êrîşê dikin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.